Evar baş. Ez Dilan Öz, geça hunermend canê. Ev çend roja hinek video, hinek klip tên destê me. Em li temeşe dikin. Jinkekî bi navê Canê Heyran. Bi ser navê diya min, bi ser dengê diya min, bi ser stranê diya min, xwe mîna diya min bi we bi gelê Kurd dide naskirin. Ev keçik ne diya min e. Ez diya xwe gelekî baş nas dikim. Çi gotin dibêje? Ev gotina ji röportajên berî girtiye û dengê xwe ji aynî mîna diya min dikiriye. û her ciyê li konserta, li televizyonan derdikeve û bi taybetî televizyonê Kurdistan TV, Azadî TV, NRTV TV, li ser YouTubeê hezaran video çêdike û gotinan dibêje. Ev xeletekî gelek mezin e. Diya min nêzîkî salekî hêjî li girtike heye. Li livra nine, li malê nine. û jiyana wî jî ne li Kurdistanê ye, niha li girtikeya Îstenbolê ye. Daxwaziya me ji we hûn ji vî şaşîtiyê durust bikin. Hûn ev jinikê re bibêjin û ser rêvî ji ez ji vî xanimê re dibêjim, kerema xwe, tu dikarî diya min hez bikî. Ser serê min. Tu dikarî stranê wî vêjî, ser serê min. Lê tu nikarî xwe mîna diya min bide naskirin. Ji ber ku tu ne diya minî. Eger ku dengê te xweş be, an jî nexweş be. Tu xwestiya te ser stranê hebe, an jî nebe. Dikarî bi jiyana xwe taybetî çê bikî ka tu çi dixwazî. Ev jiyana te ye. Li birastî dev ji jiyana diya min berde. Ev salekî ye, êşa me gelekî mezin e. Ev salekî ye, em xew nakin, jiyan nakin. Yani em her roj bi hêvîkî mezin radibin û dibêjin ku ew ê canê were berdin. Ew ê azad bibe. Ew were malê. Lê hinekî mîna te derdikevin dibêjin canê derketiye. Canê jiyana xwe li Kurdistanê berdewam dike. Gotiye çar mehan li girtiyahê mame û niha li jiyana xwe li Kurdistanê berdewam dikim. Ev hemû derewin. Ez mîna keça canê, hunermend canê. Em dikarin ser mîna malbata wî dikarin bêjin ev keçik ne hunermend canê ye. Bi dengê canê, bi rengê canê, bi CDyên canê, bi albûmê canê, xwe mîna canê dide we naskirin. Bi vî şaşîtiyê, bi vî xeletiyê hûn bawer nekin. û aliyê hiqûkî da çi ji destê me tê me rê kiriye, em ê çê bikin. Em hêvîdarin kîjan televizyonê me û televizyona me ku Kurdistan TV ku gelek kes, gelek Kurd lê temeşe dikin û hunermend canê bi xwe jî. Hunermend canê asıl bi xwe. Gelek canan bûbû nêvanê we. Hûn hunermend canê gelek baş nas dikin û hêvîdarim wê jî wî şaşitiyê dîtiye û vî xeletiyê dîtiye û hûn jî durust bikin. û ji xwe mîna ku min got êşê me giran e. Diya min hê li girtîgehê ye, hê derneketiye û hûn jî ser navê wî, ser dengê wî, vî êşê nedin me. Em gelek spas dikin û hêvîdarim ev video bigihîje hemû Kurdan, hemû kesan û ev şaşîtiyê were durust kirin. Şebaş.